Şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk di roja 35-mîn ji pêngava operasyona Xezeba Feratê li her du eniyên Kadirî û Eyn Îsayê hîn pêş ve diçin. Nexwazim ku piştî 11 çilleyê her du hêz li gundê Kormanco gihiştine hev. Li gorî zanyariyên leşgerî li rojavayê gundê Sêgol û li Rojhilatê Tilsemenê û piştî dorpêça çend rojan ji 45 gundan re û 20 zevî ji 2 sibehê ve şervanan li van herêman dest bi operasyoneke berfireh kirine. Ew operasyon ta îrodanê sibehê dewam kir û li ser zemîna devera 405 kilometr çargoşe ew 45 gund û 20 zevî li xwe digirtin bi temamî hatin kontrol kirin û ew dever ji hebûna Daişê hat paqij kirin. De encama wan pevçûnan de jêderekî leşgerî ji nava Hêzên Sûriya Demokratîk da zanîne. Gopdehan, kuştî û birîndar ji çekdarên Daişê ketin. Her wiha grûpeke din jî hatin dîlgirtin û hin çekên heman rêxistinê jî hatin bidest xistin. Piştî go zemîna 405 kilometr çargoşe ji çekdarên Daişê li gundewarê Reqayê hatine kontrol kirin. Wiha dê pêngava Xezeba Feratê taniha di 1644 kilometr çargoşe li rojavayê Reqayê ketiye bindestên şervanên Hêzên Sûriya Demokratîk de.